Gelê Kurd bi zanebûnê her dem û her devranê ji bo parastin û pêşxistina zimanê Kurdî kedekî mezin daye. Ev tekoşîna ziman bi Kurdî bilind dikin. Jûr pêda jî tekoşîna me bi zimanê Kurdî ve. Em îro nikarin care şeklek azadî zimanê xwe pîroz kin. Me da zêdetir vira polîsyanê, kollûxyanê em tiştek dibêjin anons dikin. İşte zimanê me, siyaseta me binê zoreke zulmeke hadayî. Em hêvîdarên wê zimanê Kurdî li Bakurê Kurdistanê bibe zimanê fermî. Bibe zimanekî xwedî statûk û zimanekî li Kurdistanê herî zimanekî qedîm e.